Got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Mala Seyyidina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudeyye'ena. Î emre te kirî me li vê yekê jî naterkînê. Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn. Gelê misilman îhane siqintî xwe pir bûyî, hem û xemê xwe pir bûyî, musîbet û bela ser de hatî, cî xwe teng bî, rehetî tune, ew mewqifa, ew hala Pêxemberê me eleyhî selatû weselam tê re derbas bû. Dilî xwe bi Xwedê Teala da girêda gelê misilman. Wextê ku kete eşkeftê, kufaran, kafiran dane şopê kê bigirne. Milet ra got kîj min ra bigire Pêxember eleyhî selatu weselam sed hêştirî wan dime. Di rivê Pêxember eleyhî selatu weselam ber kafiran xwe kire eşkeftê wû mewqîfî da tirs milet didine şopê xûnê wî dixwazine. Pêxember çi kir eleyhî selatu weselam? Di wî halî de, di wê eşkeftê de keniya, keniya pêxember e. Tema Xwedê xwe nas dike. Zanê xwe teslîme kê kirî. Ebû Bekir Sidîq got, Ya Resûlallah vî halî de wanî kafira xwe da xwe me bibînine. Di xewinê ji wan re got, Ya Ebû Bekir metirs la tehzen innallahe me'ena. Xema mexwe ya Ebû Bekir. Xwedê me rê Xwedê. Got Xwedê li te rabû xeman mexwe. Siqintî, mişkele, çi rehetî nerhetî hebû, çi mişkile hebû, çi derd û çi hem xem hebû, îradkê Xwedê Tealan bes em bi dilî xwe bi Xwedê Tealan re girêdin gelê misilmanan. Em zanibin ino kes musîbet û bela ranakê xeyrî Xwedê Tealan. Kes îsên ji tenglayê dernaxe xeyrî Xwedê Teala. Vê îmanê Xwedê Teala ji me dixwaze. La tehzen innallahe me'ana. Vê Xwedê min re ez xema naxwim. Çi qas tenglayî min re derbas bê, çi qas tinebûn, çi qas musîbet û bela, ûndiyê xwe ji rehmê Xwedê Teala qut meke. Bê Rebbekî min hê wê ew gîj min re derman kê ye. Wê min ji vî halî derxê ye. Îmanê wanî bike ku bi mana pê çi siqintî, çi tengayî, çi halî ku ser te de hat, wê Xwedê Teala te derxê gelê misilmanan. Ya sahibel hemmî, innel hemme munfericun, ebşir bi xeyrin fe innel faric Allahu. Xwedê hemman û derd û xemman, xwe teslîma Xwedê Teala kin. Werine cem Xwedê Tealan, werine qapî wî. Ew dermanê li cem wî ye. Çiqas hem û xemê te hebûn, were qapî wî li eno ew radike ser însên gelê misilmanan. Be'dî şevreşî ilm rûnayî kê were, ilm rû derkeve, îşîxiyak ji te re were. Ti jî zanibe be'dî çiqas tenglayî tu tê re derbas bî. Îza btulîte fesiq bîllahî werda bîhî innellezî yekşiful belwa huwallahu. Î musîbet û bela re dike Xwedê Teala ne. Wellahî ma leke geyrullahî min ehedin fehesbukallahu fî kullin lekallahu. Hesbukallah bihesbiyallahu ve ni'mel wekîl. Ey tiştek, tengayak, musîbet û bela bê Xwedê min hê wê gij hev derxêye. Ma xabe ebdu Teala. Haşa ku ew ebdî Xwedêyî xwe da dilî xwe girîdê bi Xwedê da, Xwedê wî boş bernadê wellahî. Kes wî boş bernadê. Kî bê? Xwedê Teala wî tengayê de wê xwe bihigînê. Bes ti Xwedêyî xwe nas bike gelê misilmanan. Em Xwedêyî xwe dûrxin nas bikin, banê kin wellahî wê me çi halî bê me derxê wellahî. Diya Îsmaîl aleyhî selam Hacer, Xwedê Tealan emre Îbrahîm kir ku ya Îbrahîm here li Mekkê hîn Ke'bê lê nekirin, here li wê erkê deyne Hacer û Îsmaîlê hînî çûçikî di qundaxê de deyne ew erdê eşkî biring tiştek lê tune. Û her li deynê te şewan ke. Seydina Îbrahîm çû li wê yekê erdê îşkî biring e, Siûdê danî hîn Ke'bê dizmîş nebîye, li wê yekê danî kesek li wir tune. Hacer çi kir? Got danî û te şewan kir, Brahîm wê de çû. Hacer diya me banê kir, diya Îsmaîl aleyhîsselam, got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Bana Seyyidina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudeyye'ena. Î emre te kirî, me li vê yekê jî naterkînê. Me tenê naterkînê. Wê me ji vî halî derxê. Xwedê Teala alem gişkî anî cem wî. Xwedê Teala avek di bin nigê Seyîdna Îsmaîl de derxist. Xwedê Teala wî gidez kir. Xwedê Teala wê yekekî kes kir û şîn kir. Sebî çi? Le'eno dilê xwe bi Xwedê de girêda û Xwedêyê xwe jî nas kir. Ey însanek Xwedêyê xwe nas bike, wellahî çi tengayê de be wê Xwedê Teala wî ji wê tengayê derxe. Fe ya Rabbî tu dilî me bi xwe da girêdî, ezemetê xwe û rehmê xwe ser me kêm nekî ya Rabbel Alemîn. Misilmano were bêje li dinyayê tu çi zanî? Emrê te pir sedsal e li dinyayê tu mîvanî. Emrê te pir sedsal e li dinyayê tu mîvanî. Mebêje wez xwedî mulk im ka ew mulkê Suleymanî. Bi rizqê xwe ti razî be heger ti ebdê Rehmanî. Bi rizqê xwe ti razî be heger ti ebdê Rehmanî. Tu xwedî kuşk û seray be rojek were bibê fanî. Ê te têxin qebra tarî ew ne mesken e ne xanî. Ê te têxin qebra tarî ew ne mesken e ne xanî. Mebêje wez xwedî mulk im ka ew mulkê Suleymanî. Razî bibe bi rizqê xwe heger ti ebdê Rehmanî. Razî bibe bi rizqê xwe heger ti ebdê Rehmanî. Ti tobe bike bi poşmanî vegere rêya Rehmanî. Ti tobe ke bi poşmanî vegere rêya Rehmanî. Heger rêya Xwedê dûrî welleh bê dîn û îmanî. Heger riya Xwedê dûrî welleh bê dîn û îmanî. Heger riya Xwedê dûrî welleh bê dîn û îmanî. Eşîretan ka digoyê hanê ez û ne kesî din ê. Kesek dengê xwe nake li eno kes tune. Kes li Xwedê Teala nikane vegerîne. Xwedê Teala nikane ew însanê însanek çi emel kirî gor emelê te kê te ra hesab bibe. Xerabî li dinyayê bike, nerindî bike. Elhamdulillahî Rabbil alemîn ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alîhî ve sahbîhî ecmaîn. Gelê misilmanan rê qiyametê çi tê de çênbê? Kî şe'delixê ser me bide, çi Pêxember eleyhî selatû weselam ser şûr kirî. Xwedê Teala çi di Qur'anê de dibêje, kîjan însanan ji qebrê xwe pêşî giyan derdikeve. Em va hedîsana bibîsin gelê misilmanan û va kelamê Xwedê Teala bibîsin. Lê qiyametê roka wiqasa çetin e. Wiqasa çetin e lazim însan xwe ji wê rê re hazir ke. Emelê salih bike pê ew roya qolayî ser ra derbas be gelê misilman. Xwedê Teala dibêje wextê ku Îsrafîl dengî yekê derdixe di bûq ra ban dike lê dixe dibê 40 erd dihe li erdê dinyayê gişkî dimirin. Kes namîne. Nefxî didiyan derbî didiyan ku tî re ban dike gîr radibin ez ser xwe. Kê ji qebrê derkevin. Ewel însan ji qebrê xwe derkeve Pêxember eleyhî selatu weselam dibê ez im, Resûlullah sallallahu aleyhî weselem. Dibê melaîkê mezin tên dibê ya dunya eyne qebru Muhammed sallallahu aleyhî weselem. Dinyayê le'nu duzbî tiştek nemayê ka qebrê Hebîbê Xwedê Teala Muhammed aleyhî selatu weselam. Dibê nûrek ji erdê re derkeve heta ezmên. Dibê ew melaîkana darin li dor wê qebrê kom dibin dê va qebra Muhammed sallallahu aleyhî weselem. Pêxember aleyhî selatu weselam ji qebrê xwe derkeve. Herrê ser rê xwe dadweşînê. Dibê ya Cibrîl va çi ro ye? Dibê innehu yewmul qiyame ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Va riya qiyametê, riya hesêbe ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Riya ino ku însan gotê da poşman bibe poşmanê te nehf nake, fayde nake. Te dersek li dinyayê girt girt, te emelê salih girt girt, te kir te ji xwe re kir, te xerabî kir te ji xwe re kir. Dibê innehu yewmul qiyame yewmul hesreti wen nedameh. Riya ku însanî ku emelê xerab kirî, riya însanî ku şorê xerab kirî, riya însanî ku fi'lê xerab kirî ku poşman bê poşmanê xwe jî fayda xwe tune. Riya çandiniya xwe rakî. Rê qiyametê te çi çandî ke wê rê rakîye. Te li dinyayê çi çandî ke rê qiyametê rakî mewsima xwe. Heger te xîr ra kirî tî xîrê bînî ku heger te xerabî kirî tî cezayê xwe bînî kellê misilmanan. Rê qiyametê Xwedê Teala dibî El yewme tujza kullu nefsin bima kesebet la zulmel yewm innallaha serî'ul hîsab. Haşa Xwedê Teala dibê zilm tune. Hîro her nefsek, însanek çi emel kirî gor emelê te kete ra hesab bibê. Xerabî li dinyayê bike, nerindî bike, çitkî bike. Hîro tî serbest î, le'no hesab tune, ceza tune. Ema ku tu çûyî huzûrê Xwedê Teala tê cezayê xwe bibînî. Wer bêje bê Xwedê Teala tune. Bê ma kê cinet û cehenime dîye? Bê ma kê bi çavê xwe dîye? Bêje, bes vê qiyametê were wê Xwedê Teala bi wa çavê te tî bibînîye. Tî wê rê poşman bibî, poşmanê te jî fayde nake gelê misilmanan. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Xwedê Teala li erd û ezmîn bînî kitabekê tînê hevdi. Ew dike destî xwe, dibê ez ez malikê vê her tiştî me. Ez malik im, gî bi dest min e va gî ê min e. Ez cebbar im, ez ê hanî her tiştî pê kanim. Kanî başkanê dinyayê, ka xwedî eşîretan, ka digo ê hanî ez û ne kesî din ê. Kesek dengê xwe nake li eno kes tune. Kes li Xwedê Teala nikanê vegerînê. Xwedê Teala kanî ew însanê li dinyayê digo ez û ne kesî din ê. Kanî reîs, kanî başkan, kanî filan, kanî filan, kanî xwedî erdan, milkan. Ez malikê her tiştî me. Her tiştî bi dest min e. Dibê li xwe vegerînê, dibê ez xwedî wahîdul qehhar, ez ê hanî tenê bibînim û kes xeyrî min nabîne. Va Xwedê Teala ne gelê misilmanan. Hîro riya hesêb e û rê cezayê tê cezayê xwe bidî ku te xerabî kirî kê xerabî bibînî, ne rindî kirî tê bibînî cezayê xwe, te rindî jî kirî wê tê cezayê xwe bibînî gelê misilmanan. Xwedê Teala divî bi wan re bêje Qul ya Muhammed sallallahu aleyhi we sellem. Qul ey ya Muhammed aleyhî selatu we selam wan re bêje, Qul innel ewwelîne wel axirîn lemecmû'ûne îlâ mîqatî yewmin me'lûm. Wan re bêje, Roke ku Xwedê Teala bixwaze kê we rê qiyametê rake. We rê ewê ku ewwelîn wel axirîn ji ewwelî dinyayê de kê xelq kir Xwedê Teala heta talî yek ke gî topine li cem Xwedê Teala kê hesîb bîbinina gelê misilman. Pir însan înkar dikin, pir însan şoran dikin bes rê qiyametê ku cezayê bîbinin, ku cinetê û cehenemê bîbinin we cezayê bîbinin we cezayê ku înkarkirinê xwe jî bîbinina gelê misilman. Hîro, mîna Elî bin Ebî Talib got, Hîro emel e, bê hesab e. Qaşî wî tu tiştekî nasnî. Ema li axretê tê cezayê te bi te dê qaşî emelî te. Ema li dinyayê ceza tune, li axretê ceza heye, li axretê emel tune gelê misilmanan. Divê ez vegerime dinyayê, emelekî salih bikim, ya Rebî ez poşman bûm, min înkar dikir, min tiştek dikir, ez vegerim xwe çê bikim, vegera te li dinyayê tune gelê misilmanan. Lê qiyametê tiştekî veşartî namîne. Yewmeizin tu'radûn, Xwedê Teala were werine huzûrî min e, la texfe minkum xafiye, tiştekî veşartî namîne, her tiştî em kê derxine gelê misilmanan. Rê qiyametê ew rê qiyametê Xwedê Teala dibî zarî çik porî xwe gewr dibin. Rê qiyametê divê hesabê wê rê bikin, ji wê rê bitirsin. Ew roka wiqasa şiddetlî ye, wiqasa bi tirs e. Zarê çûk porê xwe gewr dibin. Dê zarê xwe dimêjinê çetkê, însan gimiyê serxweşan dibin. Wextê musîbet û belak tê ye. Wextê ku erd hiziya li dinyayê, milet dimî kerregêja li hev qelibiya. Va hînî tiştekî çûk e. Hewlê rê qiyametê, ezametê rê qiyametê ji wanî pir e. Ku va heft nuqta tiştek bû, ê dinyayê û axretê dibe sed bê. Ferdî însanan nabîne li rû erdê. Mecalê nade û zemîn nade, wextê nade te tu bifikirî tê çi bikîye. Leno va emrê emrê Xwedê Teala li gelê misilmanan. Rê qiyametê edaleteke ser re tune. Dibe niha li dinyayê edil tune. Însanî mezlûm zilm lê bê heqî wî hatî xwarine. Yek hakim e, qadî ye, hêleke digre hêleke berde em haşa Xwedê Teala wergatine hêlê kesî nagre. Femen ye'mel mithqale zerretin xeyren yerah wemen ye'mel mithqale zerretin şerren yerah. Qas qasî mîthqalî zerre xêre bikî tê xêre bimî, te rê xirab bikirî tê cezayê xwe bimî gelê misilman. Xwedê Teala rê qiyametê dibêje, Wela yezlimu rabbuke eheda, Xwedê Teala zilmê li kesî nake haşa Xwedê Teala. Rê qiyametê esl û neseb tune ne. Li dinyayê dibê kurê filên e, kurê bîviyên e, va malê vê ye, va milkê vê ye û dikişînê şemşaqan jê re dike filan dike, dibe derbas dike, ema li cem Xwedê Teala haşa werga tune. Her kesek gor emelî xwe, tiştek te xelas nake illa emelî te gelê misilman. Kurê kêrbî bibe ku emelê tê xerabî tu naflitî, kurê kêrbî bibe ku emelê tê çêbû tî biflitî gelê misilman. Rê qiyametê gelê misilmanan divê melaîkak ban dike. Dê ban dike werin kê zilmek li te kirî were hîro heqê xwe bistîne. Zilm li kê bê were heqê xwe jî îhanî zilm li te kirî heqê xwe bistîne. Divê we çaxê pêxember aleyhî selatu weselam divê însan dixwaze heqekî îsên li bavê îsên hebe. Li dî îsên hebe, li pirê îsên hebe, li zarê îsên hebe. Wiqasa pê xelas be gelê misilmanan. Di qiyametê şehdê mezin Xwedê Teala ne. Ve kefa bîllahî şehîda. Şehdê li ser te Xwedê Teala ne. Şehdê li ser te melaîkê li ser pî te ne gî ya zimîş dikin. Rif jê nabê. Şehdê li ser te ku Xwedê Teala di Qur'anê dibêje destê te û nigê te û çavê te û her derê te kê şehdelixê ser te bidine gelê misilman rif nabê. Sehabiyekî dibêje roke em cem pêxember aleyhî selatu weselam û me dît pêxember keniya. Got min got ya Resûlallah tu çi dikenî? Got subhanallah mewqifek kê rê qiyametê bibe ye. Ebdek tê huzûrî Xwedê Teala. Xwedê emelê wî kir ramanê kir ya Rebî ez vî tiştê qebûl nakim. Şehdelixê kesî qebûl nakim. Dibê tu şehdelixê çi qebûl dikî? Dibê nefsê min bira ser min şehde be. Xwedê Teala divê dile ziman û ker be de dest no şorê bikin. Çav no şorê bikin. Can û gî şorê bikin. Divê gişkî şorê dikin. Gotalê ziman pê dikeve. Divê min sebî xatirî we va kara gî kir. Şehwetê xwe, filanê xwe, dinyayê xwe. Ez sebî xatirî we bûm. Hûn jî îro şehdelixê ser min didine. Divê qaskiya min va tiştê xerab nekira, qaskiya nerindî nekira, qaskiya rindî bikira. Rê qiyametê heta erdê ku tu li ser dimeşî kê tu şehda navê ji te re bikî. Tu ku da çî zikrî Xwedê Teala li ser kirî, te gune li ser kirî, kê ser te şehda bê gelê misilman e yewmeîzin tuheddîsu exbareha rê qiyametê kê erd giş û rê bikê. Te çi xerabî di ser kirê bêje, te çi rindî kirê kê bêje gelê misilmanan. Dê Pêxember aleyhî selatu we selam got, Etedrûne hûn zan çi me'e tuheddîsû exbara me'nê vê ayetê? Got, Na ya Resûlallah. Got, Însên çi rindî li ser erdê kiribe kê erd jî bikêlime û çi xerabî kirî jî kê bikêlime bi Xwedê Teala re bêje, bi wî însanî re bêje, te filan rê de çûyî te xerabî kir, te li filan derê va xerabiya kir, te filan derê va nerindiya kir. Fe Xwedê Teala me bike însanê salih, ew însanê xwe ji rê qiyametê re hazir dikin, Xwedê Teala me fedîkar dernexe wê rê. Xwedê Teala me fedîkar dernexe wê rê. Elhamdulillâhi Rabbil âlemîn ve sallallahu alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmeîn. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibî Yewme tuble serair. Rê qiyametê çi veşartî te dizî kiribe. Heger ku şer bê ku gune be, heger ku xêr bê Xwedê Teala kê derxe. Aleyhî selatu we selam dibî Ic'al beyneke we beynallahi xebî'e. Emelekî salih bira mabênê te û Xwedê Tealan de be kes nizanbe xeyrî Xwedê Teala. Ser vî tiştî ku milet te rindî kir û milet nizanbû ku tu rindî dikî û le nakî, teng mebe. Tiştekî meke, bira wek nizan madama ku heger Xwedê Teala zanê te, Xwedê Teala ku te nas dike bira xema te ne milet bê. Ku milet zanibû û le nizanbû tew teng mebe. Bira însan ku çi emel kir sevî xatirî Xwedê Teala bê. Dibê Harûn Reşîd di eskerê wî de 20,000 însan nêvî xwe qeyd nekiribû. Ne meaş distandin, ne tiştek pere distandin, tiştek nastandin. Digot bes bira ticaretê me bi Xwedê Teala re bê. Xwedê zanê em sebî wî dikine, em tiştekî ji milet naxwazin, bira alvêrê me bi Xwedê Teala re bê. Çiqas alvêreke kisibî ye. Ew tacirî, ew însanî ku alvêrê bi Xwedê Teala re dike. Ma ew goş vedigere? Haşa Xwedê Teala ku wî goş vegerinê kenê misilman. Însîn jî ku çi emel kir bira serî rizabûnê Xwedê Tealan bê. Heta dibê ku sira hinek mirin şehîd çûn sehabiyan hatine cem Seyîdna Umer ku filan kes şehîd ketê filan kes şehîd ketê hinek jî negotin. Ku wer wer bîjin nêvan. Bira Umer wer zanbe û nizanbe Umer ti nehfê faydê li wan nake. Xwedê Teala wan nas dike besî wan e. Bira Umer wan nas neke. Xwedê wan nas bike besî wan e gelê misilman. Însên jî ku çi rindî kir. Ku milet zanibû wile nizanbû. Wile te re kilmeke xweş gotin wile negotin. Te bike sevî xatirî Xwedê Teala Xwedê tenê zanê besî nê. Çi emel te kir emelê veşartî mabênê xwe û Xwedê Tealan da Xwedê zanibe besî tê gelê misilman. Ne gerek e ku milet zanibû wile nizanbû ti faydeyê te nake. Ti zirarê te nake. Yanî enbîyayê Xwedê Teala ku viqas xizmet kirî ku Xwedê ser wan bêje ti ji emelê wan kêm nabe û em zanibî jî ti faydê li wan nake. Enû me çi kir sebî rizabûnê Xwedê Teala bê fe Xwedê Teala îxlasê bi qismetê me ke me çi emel kir sebî rizabûnê Xwedê Teala tenê. Îxlasê bi qismetê me ke me çi emel kir sebî rizabûnê Xwedê Teala tenê bike.